Ji egerê bordûmanên balafir û topxanên supayê Tirkiya jineka akinciya komalgeha Sîriyê ser bi nahiya Şêladizê ku dijiyê 35 saliyê da birîndar bûye ku bo mebesta bi destveînana derametê çiyayê qesta çiyayê nêzîkê komalgeha Sîriyê kiribû ku di heman dem da jî balafirên welatê Tirkiye bi dijwarî wan çiyan bordûman diketin û ew jine jî birîndar dibît. Lewra vê yekê dilgiranî li nav hewelatiyên komalgeha Sîriyê da peyda kiriye û wek her dem daxwazê ji desthilata Herêma Kurdistanê dikin çareseriyekê bo evê arîşê peyda bikin. Xweşî vê qesrê bes me nişt me nayê te me çi pê çênabîn. Rica em hîvê xwe digehîne dezgahên mezin ku îlacekê bo me lêken vê muşkîliyê bo me çareser kin. Em neşên çin milkê xwe bikin neşên yanî çine hema derkevîne woro yanî tesîra PKK ye û tesîra Tirkiye û yanî erdê me yê dagîr kirî. Bi rastî derbareyê topbarankirina deverên Nêrwe û Rêkan ez karekê gelekê şas bînim. Çunkî zareha meselen xêzaniyê van her di komelgeha de rojane qesta deverê dikin bo wek sefre yan bo meselen gul û giyayê de. Bi rastî ev jî bîteorîşe ber her dem hemî halatiyan de. Berdewam jî ev topbarane bi salane meselen hezaran kes bine qurbanî ji layê Tirkiye ve. Ev jî karekî gelekî xirab e û heta nûke jî çi çareserî bi vên arîşeyê nebûye. Berdewam xelkê evê deverê lê zorbeya werzên salê qesta gundên xwe dikin ji pêxeme çavdêrîkirina rez û baxên xwe herwesa bi destveînana derametê çiyayî. Lê piştî pêvajoya aştiyê di navbera welatê Tirkiye û Parta Kirêkarên Kurdistanê têk çûy, Ev gund û çiyayên deverê rojane dikevne li ber hêrişên balafirin û topxanên supayê welatê Tirkiye û zor caran jî zererên giyanî jî bi hewelatiyên evê deverê dikevin. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Saat, Komalgeha Sîriyê.